Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala seyyidina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Ayda kurbanı hatiye. Ayda kurbanı nizikme. Hakkı kurbanı da. Emi çahem meselaj vara izah bükün. Tabi evan tişek ve emdibejin ve em şafii ne? Em ser şafii mezhebi ve haberi hanı dibejin. Mezhebi İmam-ı Şafii da kurban şercikirin sünnete, mezhebi Hanifi da vacibe, mezhebi Hanbeli, mezhebi Maliki da sünnete fena Şafii. Hayvana küte şercikirine gere ayba uytünebe, gere nuksanya uytünebe, hayvana kurnabe kurban. Hayvana ku çavi ve zayıf nabe kurban. Hayvana ku serçavi ve spitayı hebe. Spitayı hendik be dibe kurban. Ve tezide be nabe kurban. Hayvana işkavi hinekî zayıf bûbe xwarte ji çavê wî av maftê feqet ji çêra xwe namîne ji goştê xwe gîrî nemabe ew tamlamişbûna çavê wan nabe engel ji qurbanê re dibe qurban. Heywana topal nabe qurban. Ew topaliya ji hevalê xwe bara bimîne nikaribe bi hevalê xwe re here çolê were sebeb wê baramayînê zayıf ketibe nabe. Ama topalîke pir hindik be bi dikare hevalê xwe re here çolê were xwarte jî dibe qurban. Heywana nexaş nabe qurban. Ewa nexaşa zayıf ketiye nabe qurban. Eger heywan pir xwert bû eyda qurbanê hat hebekî nexaşiya wî hebû tesîr nedabû ji goştê wî ewa dibe qurban. Heywana ku ji hevalê xwe para dimîne hindik diçêre. Hine cara diçêre, hine cara naçêre. Para dimîne, zayıf dikeve ew heywana nabe qurban. Heywana gurî bûbe, serçavê wî, serê wî gurî bûbe, çiqas hindik be jî nabe qurban mezhebê İmam-ı Şafii da. Ama mezhebê Hanîfî da dibe ku xwert be, gurîbûna wî jî hindik be, dibe qurban. Heywana guhê wî jê bûbe, gir jê bûbe, yan hinek jî bûbe, ew heywana nabe qurban. Heywana ku anadan doğma qe boşka wî tune be. Mesela çêlek boşka wî tune. Bizin boşka wî tune be, mî daw wî tune be. Hema wisa hatibe xulxandinê dibe qurban. Ew heywana qe gihanê wî tune be, dibe qurban. Yan heywana ku bê guh be, guhê wî tune be nabe qurban. Yani heywana beza ger, bizna kir evna nabin qurban. Gerek guhê wana temam bin. Guh qelişandî be dibe qurban tişna be. Guhê qul bûbe dibe qurban eger perçek jî neketibe. Heywana xesandî dibe qurban. Heywana ku qoçî wî hatibe şikêlandinê dibe qurban. Heywana zaten qoçî wî tune be ana dodome dibe qurban ama ya qoç daha evdel e. Ew heywana qet diranê wî tune. Hema ana din doğma qet diranê wî tune feqet wisa hîn biye diçêre ji hevalê xwe para namîne xwertbûna wî ji eyn fenanî hevalê wî ye dibe qurban. Ama heywana diranê wî heye paşê bi nexaşî diranê wî ketibe. Bi yaşlîbûnê diranê wî ketibe. Ewa heywana eger ku sebeb diranê wî tune ne, diranê wî qismek tune ne, zayıf ketibe, ji çêra xwe mabe, ji hevalê xwe mabe, xwertbûnê da nabe qurban. Ama xwertbûna wî da sixintî tune be, ew jî dibe qurban ku hinek ku diranê wî ketibin. Bez gere salekê xwe temam ke yan jî şeş mehî bibe diranê xwe pêşî avîtibe dibe qurban. Yani mî qismî. Bizin gere 2 salî temam ke paşê dibe qurban. Dewar tevê gamiş evana jî 2 salê xwe gere temam ke paşê dibin qurban. Deve gere 5 salê xwe temam ke dibe qurban. Qurban en ya evdel meriv qurbana xwe şercî ke meriv qurbana xwe tê sê qisma.
بره دو قسمه بلاکه قسمه کیجی شخرا بهله پیامبر سلام گوتیه او دو قسمه هم بلات کن قسمه هون که ددنه انسان زنگین دبه هدیه هون ددنه فقیره جی دبه صدقه yani ayda roji ça ibadeti ve roji girtine ayda kurbanı jî ibadeti ve kurban şerjî kirine. Tabi eva kurban şerjî kirine ilk beqedîne ser wî mezhebi İmam Hanîfî de vacib e hesî mezhebî de sünnet. Yekî fekîr be neqedîne şerjî neke bira üzülmüş nebe. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam her aydî kurbanı duha kurban şerjî dikir. Yek şu ehli beyta xwe şerjî dikir. Yek jî şerjî dikir digo ew feqîrê ümmeta minê xwe bigîn eyda qurbanê nikarin şerjî bikin, bira keder nekin. Eva qurbana duda jî ez ji wan feqîrê ümmeta xwe re şerjî dikim. Her ibadetê da gösteriş tê kevê caiz nîne, ibadetê evî qurban şerjîkirin re gelek gösteriş nebe, rıza lillah. Heta heft meriv wetê ku qurbanê şerjî bikin ji wana yekî wî niyeta wî ji bo sade ez goşt bixwim, tesîrek wî ji wanê de re çê nabe. Qurbanê wanê din قبول دبه اما مذهب امام حنیفی دبه نه امام حنیفی دبه و هفت حبه شرجی که گره و هفت حبه گن نیت وانا قربان شرجی کرنه نیت وانا گوشت نبه وقتی نیت وانا قربان شرجی کرنه به گوشت دبه قربان قبول نه اما شافعی مذهبی ده مذهب مدا انگرک تونه حتی جوان هفت مروه یکی وی مسلمان جینبه یکی اینانجا وی اسلامیش تونه به جوان در را عبادت یوان در را نبه انگل tabii ki kuvvet-i meri kurban şercike fenani her muamele dünyayı çat hevaltiye da cinartiye da muamele da insani başla mer beheval daharinde kurban edacı mer insani inançlı rabbe beheval daharinde Xuda ev Müslümanı kurbanı şercike rıza elillah Xuda kurbanı ona kabul bike ev fakirek ne karın kurbanı şercike biraz üzülmüş ne Resulullah Aleyhisselatü Vesselam peşoma kurban şercike Subhana rabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin والحمد لله رب العالمين الفاتحة مع الصلاة